Gundê Ertunê li deveran Ehlê mawe ke ava kaniyeka sürüştiya wê deverê bû çareseriya nesaxiyên gulçîskan bikar dihêtin. Welatiyên wê deverê jî wiha diyar dikin ke çendîn xelkî li snûrê qeza Akrê û parêzgeha Duhokê û Hewlêrê qasta bikarînana ava vê kaniyê dikin û mifayên zûr lê welgirtîne û hind li wan jî çareser bûyne. Ava hertînê kevîte ser bi nahiya dînartêkaya baş e bû Remlûbera gelek xelê qasta vê avêt ketin û gelek tên bû meselên bû Remlûbera emeliyata xelas bin tên vê avê vedixwin ala esasiya baş e bû bera tavetin Remlê. Hel Silêmaniya Hewlêrê li Duhokê hemû cihad qasta vê re dikin ya hatî şikastin rûja paştır di emeliyata wê gehîtê wê şevê de belê xavêtî pê avê. Amerekê bi xêra xwe êro bi ev birka çêkirî yên hingiya holan berdewam têtê. Qasta wê re diket. Ev mobeyno kevîte dolan Nehlê. Ev gîreya û Ertûnê bîte bêjin êre baskî kûçê. û xelkî ji qasta wê re dike zûr rastî Duhokê tên, Hewlêrê tên berî du sê rojek wêkî Hewlêrê Solanî bate êre pisyar kir. Gotî kanî kevîte kerê min anî şêdin. Piştî çareserbûna welatiyekê parêzgeha Hewlêrê li nisaxiya gulçîskan û havêtina berî bi vê avê biryardan vê kaniyê bi şêwekê rêk û pêk nûjen bikin ev û pitir xizmeta welatiyan biketin û xelkekê zûr mifa jê bibînîtin. Foda bêgovê dibêjî min xwe îstîfadeyê lê dît. Yê mala min xwe meselan Remla hebûyê Remla we nema. Xizmên min xwe yanî berekê hebûyê Xwedê vekîl li Duhokê me bû birî yanî berek lê nemoya. Evet. Li Zoxu meselan me xwe bû Zoxu birî cemaetê Zoxu meselan em askerîn wêrê. Me bû cemaetê Zoxu birî yanî Remla hebûyê Remla we nemoya. Yani ew ava vexorî berê 5 milî me hebû yê hovêt. Çend doktorayê çûyî, çend erdê çûyî foyde lê nedîte. Bes vê avê foyde lê dît. Ca xelkek gelek dîwra têt. Qesta vê avê dikin, serê dûna avê dikin. Cilîkona bi xwe ben korxorekê min xwe ber hey. Berê çend roja min cilîkonek me bû ber. Nûkey gote min ê ku dîka ji bîne berî wî hatiye xwarê. Bele me bere me fehs bû kirin. Nûka berî wî hatiye xwarê. Cî xwe berdoy. Ez nûka holyanî bû hatiye vê cara kodî. Li deverên cuda cudayên Herêma Kurdistanê çendîn kanî û av û ax hene. Li dabûnerîtên kurdewarî da bû çareseriya çendîn nesaxiyan bikar hatiye û rêjeka zûra welatiyan mifan jê welgirtiye. Ev kaniye jî wek çendîn kanîndiyên devera Nehlê bû çareseriya çendîn nesaxiyan bikar dihêtin û xelkekê zûr mifa lê dîtiye. İsmail Seîd, Kanalê Badînan Sat, Gundê Ertînê li devera Nehlê.